Belê temaşa hêja kewata piştî serketina Tifaqa Cumhur û Serkomarê nihayê Tirkiyeyê bêguman yê berê jî bû careke din bi serkomar. Ev duem car e di prosesa hilbijartinê rastewxwe de dibe serokkomar. 20 sal e Serekwezîr û Serkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan êdî daxuyaniyê nû bi taybetî ji hemberî Kurdan, hemberî Rojavayê Kurdistanê û li hemberî Selahaddîn Demîrtaş jî keve mena hindê ye ku li destpêkê êdî siyaseteke tund bû pênc salên din jî wê bête meşandin. Em bizanîn li Tirkiye Bakurê Kurdistanê çi tê gotin. Gelo hevkarê min Hesen Kako li wê lê rewşê dişopîne. Hesen yanî derencamên van hilbijartinan êdî beylî bûn. Bêguman gelek serinc hene. Gelo wê Kemal Kiliçdaroglu li partiya xwe berdewam be an ê îstîfa bike û alternatîf û bedîlê wî kê ye? Di heman dem de ev daxuyaniyên Erdogan taybetî jî sebaretî serbestneberdana Demîrtaş yanî bi tîrorist nasandina Demîrtaş ev ê jî cihê serincê bû. Û di çarçovê rojnameyên Tirkiyê de girîngtirîn ev babet û pirsên têne behskirin sebaretî vê yekê çi ne gelo? Silav Hekar, Kemal Kiliçdaroglu doh di axaftina xwe de got ku ew dê li ser vê têkoşîna xwe dê berdewam be, behsa destjêberdana postê xwe yê serokatiya CHP'ê nekir lê belê li ser medya civakî her wiha tê gotin di nava partiya wî de jî hin kes dixwazin ku Kiliçdaroglu hêdî dest jê berde lê ew jî yên derdora wî jî dibêjin ku Kiliçdaroglu hem rêjeya dengên CHP'ê zêde kir Hem jî li muqabilê li beramberê an rikeberê kesekî wekî Serokkomarê Tirkiye Erdogan rêjeyeke cidî ya dengan girtibû hema bêje ji du kesa yek kesê bi vî rengî gotiye ku ew piştgiriya kê dikin ya Kemal Kiliçdaroglu an ya muxalefetê dikin bi vî rengî lê li muqabilê din jî Serokkomarê Tirkiye hindek peyamên hişk dan lê li gel van peyama ewî got ku êdî hemû tişt li paş ma em ê êdî Ji bo sedsaliya nû ya Tirkiyê em ê kar û xebatên xwe bi rê ve bibin, ew jî bi vî rengî van peyama dide. Ji xwe ji beriya hilbijartinê, di kampanya hilbijartinê de jî Erdogan digot heger ew bê hilbijartin anku heta ew desthilat e, ew dê Selahaddîn Demîrtaş dê bernede. Belê em hemû li van van mijara hemiya di nava rojnameyê de çawa cih girtiye, rojnameyê nêzî muxalefetê yên nêzî desthilatê em bi hev re em lê binêrin. Bi rojnameya Sabahê ez ê dest pê bikim. Ev rojname li Tirkiye li Bakur wekî rojnameyeke nêzî hikûmetê an ku nêzî hevpeymana Komar jî tê zanîn, tê naskirin. Manşetê wê nûçeyê wê sereke wêneyeke mezin yê Serokkomarê Tirkiye Erdogan bi cih kiriye û wisa hatiye nivîsandin, Dibê zilamê gel qezenc kir an zilamê gel bi ser ket. Bi vî rengî hatiye nivîsandin. Nûçeyê jê bixwînim dibê ku li li Tirkiye an ku Tirkiye destaneke nû ya demokrasiyê nivîsand û Erdogan jî di vê Tirkiyeya ku destaneke nû ya demokrasiyê nivîsandiye her wiha Tirkiye ew ber bi serkeftineke din ve bir. Dibê îradeya mîllî, îradeya netewî an ku vîna netewî Ew Erdogan hilbijart, ew Erdoganê ku li Rojhilat, li Rojava, li Başûr, li Bakur behsa Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tê kirin, li her xalekê, li her quncekê dibe ku ew Erdoganê ku li wê derê berhem çêkirîn, asar çêkirîn, bi wî ji wî Erdoganî re gotin dewam an ku berdewam be, em ê li gel te berdewam bin. Her dîsa di nava rojnameyê de nûçe wisa hatine nivîsandin, dibe ku siyaseta xizmetê û ya berheman her wiha qezenc kir, ew siyaset bi ser ket. Ji aliyekê ve dibe ku ew Recep Tayyip Erdogan di vê siyaseta xwe ya xizmet û ya çêkirina berheman de rişt bû, sedê 52 point 16 dengan girt, lê raqîbê wî jî yanî çar puan û nîv Ji rikeberê xwe Kiliçdaroglu zêdetir her wiha deng stand. Rojnama Sabahê dibêje, Recep Tayyip Erdogan piştî ku 323 parlamenter ku bûn parlamenterê Hevpeymana Komar, Erdogan jî li hemû bajaran rêjeya dengê xwe her wiha zêde kir. Nûçeyeke li jêra rojnameyê heye ew jî wisa dibêje, dibê me Deriyê sedsala nû ya Tirkiye me vekir an ku deriyê sedsala Tirkiyeyê me vekir. Wisa hatiye nivîsandin Serokkomarê Tirkiye Erdogan piştî serkeftina xwe li Üsküdara Stenbolê li nêzî mala xwe ya li Kisiqliyê û her wiha li Koşka Beştepeyê li wê derê axaftina xwe ya li Şaneşînê dike û li wê derê peyamê xwe da dibê got, Miletê me, gelê me helwesta xwe li kêleka Sedsaliya nû ya Tirkiyeyê nîşan daye, em ji demokrasiyê, ji pêşketinê em tawîzan nadin, her wiha bi vî rengî tu kesê jî winda nekiriye, tu kes bin neketiye, yê ku serketî 85. 5 milyon in Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi vî rengî her wiha axaftina xwe kiribû. Ez ê derbasî rojnameyeke din bibim, her wiha rojnameya bi navê Kararê, ev rojname jî nêzî muxalefetê an ku opozisyonê jî tê zanîn, nûçeya wê jî bi vî rengî hatiye hilbijartin, nûçeya sereke dibê ku bi Erdogan re 5 sal dî jî, 5 salên din jî. Her wiha di gera duyemîn de Erdoganê ku bi ser ketî qezenc kirî, li muqabilê kê qezenc kir? Ew Kiliçdarogluyê digot, yê ku li welatê xwe hez dike, ji welatê xwe hez dike bila biçe ser sindoqê. Erdogan rêjeya dengên xwe parast, lê belê ew Kiliçdarogluyê ku gotî yê ji welatê xwe hez dike bila biçe ser sindoqê bila dengê xwe bide, Rêjeya dengên wî her wiha hindekê rêjeya beşdariya hilbijartinê hindekê kêm bû. Li muqabilê Erdogan helbet ser neket, qezenç nekir. Her dîsa behsa gotinên Kemal Kiliçdaroglu hatiye kirin di nava rojnameyê de dibê ez ê di têkoşîna xwe de berdewam bim. Kî dibêje? Kemal Kiliçdaroglu her wiha wisa dibêje û ew dibê ku ez dixwazim 25 milyona li ser piyan bibînim an ku dînamîk bibînim. Kî dibêje? Kemal Kiliçdaroglu wisa dibêje kandîdê Hevpeymana Milet piştî ku dane an ku encam aşkere bûn ewî jî her wiha çi kir daxuyaniyek da û got ku ew dê li ser vê xebata xwe berdewam be. Meral Akşenerê jî daxuyaniyek dabû. Meral Akşener jî dibêje ew peyama ku Miletê me daye me, me ew mesaj, ew peyam me girtiye, ew peyam çi ye? Got milet ji me re dibêje hûn muxalîf di muxalefetê berdewam bin, got em jî dê li ser vê her wiha berdewam bin. Belê bi vî rengî ye, her wiha car cara Elî Babacan rexneya li hikûmetê û desthilatdariyê dike di nava rojnameyê de nûçeyek bi wî rengî jî cih digire. Ez derbasî rojnameya bi navê Yenî Şafaqê bibim. Rojnameya Yenî Şafaqê jî nêzîkî hikûmetê ye an ku hikûmeta AK Partiyê ye. Wêneyê Serokkomarê Tirkiyê Erdogan bi cih dike wisa dibêje serkeftina Erdogan û Erdogan jî dibêje 85 milyonan qezenc kirin an ku 85 milyon bi ser ketin. Wisa bi xwe hatiye nivîsandin dibe ku di heyama nû ya Tirkiye de an ku bi vê hilbijartinê deriyên heyama nû ya Tirkiye vekirin. Di vê hilbijartina sedsaliyê de her wiha serkeftin bû ya Erdogan. Erdogan 52.16% dengan bi vê rêjeyê 5 sala din raye ji welatiyan her wiha girt. Li muqabilê vê yekê ew Kiliçdarogluyê ku bi piştgiriya PKK û FETÖ'yê ketî hilbijartina 47.84% dengan girt û vê yekê jî vê serkeftina mezin ya Tirkiye jî hem li Tirkiye hem jî li erdnîgarî an ku coğrafyayên ku wekî coğrafyayên mezlûman jî tê pênasekirin rojname dibêje li wan dera jî ev serkeftin bi coş hate pêşwazîkirin hate pîrozkirin. Belê vê carê dibe ku axaftina şaneşînê li kuliyeyê bû an ku li kuşka Beştepeyê bû bi vî rengî hatiye nivîsandin di nava rojnameyê de. Belê derbasî rojnameyeke din bibim ew jî rojnama bi navê Cumhuriyet e ku nêzî Hevpeymana Milet an ku muxalefetê ye dibe ku bi binketinê ser ket. Manşetê rojnameyê nûçeya sereke wisa hatiye hilbijartin, Serokkomarê kandîdê Hevpeymana Komar Recep Tayyip Erdogan wekî sêzdemîn Serokkomarê Tirkiye dibêje hate hilbijartin. Yekem car ku gera duyemîn ya hilbijartinê Serokkomariyê hate lidarxistin. Her wiha di dîroka siyasî ya Tirkiye de ev cara yekê bû. Li gorî encamên ne fermî rêjeya dengên Serokkomarê Tirkiye Erdogan ya Kiliçdaroglu li vê derê hatiye nivîsandin. Her wiha dibe 11 milyon di sindoqa de tune bûn an ku bi giştî 11 milyon dengdêr neçûne ser sindoqa û dengê xwe nedane bi giştî ji 64 milyon welatiyên ku xwedî mafên dengdayînê bû. Li kêleka vê nûçeyê jî nûçeyeke din heye dibe ku rikeberiyeke pêşbaziyeke ku ne adîlane bû. Dibe ku Serokkomarê Tirkiye Erdogan destûra bingehîn binpê kir û cara sêyemîn bû kandîdê serokkomariyê. Di vê pêvajoya bangeşeyê de jî hemû derfetên dewletê bi kar anîn û her wiha tevî vê yekê jî li bajarên mezin dengên wî kêmtir bû lê belê bi vî rengî bû. Di rojnameya Cumhuriyetê de jî derbasî rojnameya bi navê Hürriyetê bibim. Rojnameya Hürriyetê jî dibêje. Zafer anku serkeftin dîsa ya Erdogan e. Ew jî behsa hilbijartin û encamên hilbijartinê dike. Tirkiye yekem car tecrûbeyeke anku cerebeyeke bi vî rengî jiya anku behsa gera duyemîn tê kirin. Her wiha çar puana ji Kiliçdaroglu derbas bûye dibêje rojnameya Hürriyetê behsa Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dike. Manşetê wê jî ji gotinên Serokkomarê Tirkiye Erdogan hatine hilbijartin divê ku Yê serkeftî ya serkeftî Tirkiye ye, bi vî rengî hatiye nivîsandin û Erdogan dibê hûn ê bibînin dê enflasyon anku rêjeya bihabûnê dê dakevit, dê hinek soz û weadeyên wan bi vî rengî di nava rojnameyê de cih digire. Her dîsa Kiliçdaroglu gotinê wî jî di nava rojnameya Hürriyetê de ew jî dibêje dê têkoşîna me her wiha dê berdewam bike. Meral Akşener jî Peyama wê gava din me ji rojnameyeke din dabû. Ew jî dibêje ku me ew peyam anku mesaja ji milet hatî me ew girtiye. Dewlet Bahçelî jî di nava rojnameya Hürriyetê de nûçeyek ya wî heye Serokê Giştî yê MHP'ê û her wiha ew çi dibêje dibê ku dê hemû tişt biguhere bi vî rengî. Belê rojnameya bi navê Hürriyetê jî manşetê wê encamên hilbijartinê bû derbasî rojnameya dawiyê bibim. Navê wê jî Yenî Yaşam e ev jî nêzîkê Hevpeymana Ked û Azadiyê ye dibe ku têkoşîn ji nav naçe. Bi vî rengî her wiha di dîroka Tirkiyeyê de hilbijartinên herî zehmet ku di nava we de hinek şaîbe hebûn û bi zordariyê dibêje hatine kirin behsa beşekê wê dike. Dibê di nava rojnameyê de wisa cih girtiye, dibê ku gelê Kurd gotiye nexêr bi vî rengî her wiha ji xwe li bajarên Kurdan rêjeya beşdariya hilbijartinê hinekê kêmtir bû. Belê rojname bi vî rengî bû nehekar, helbet hemû partî hemû alî jî bi taybetî her du kandîd jî dê muhaseba vê encamê dê bike û bi vî rengî jî her wiha êdî dê parlamenter sond bixwin, dê kabîneya nû ya serokkomariyê bê hilbijartin û ji bo pênc sala Dê Serokkomarê Tirkiye li ser îdarekirina Tirkiye dê berdewam be. Hekar. Eli Hesen, spas.